danayê tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keyhusrevîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja û delal, bînerên xoşvî êvar baş. Em ê îro xelekek nuh ji bernameya xwe Vedenga Awazan di pencereya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Peyv TV re pêşkêşî we bikin. Em ê hewl bidin bi mêvanê xwe re tîrêjek roniyê berdin ser strana kurdî. Hêjayê gotinê ye ku nehê Adarê heftiya bê em ê ji bo Nemir Mehmed Şêxo jî û koçbarkirina wî, bîranîna wî, em ê gurzek hunermend, komek hunermend ji bo we em ê bînin vê bîranîna heya hêja û pîroz bi bîr bînin. Hêvî me ku wê rojê jî hûn me bişopînin. Belê, di hunermendê me Nûhat Diyab îro hunermendek hêja em ê bikine mêvanê xwe. Em hêvî ne ku em û hûn bi hev re êvarek baş derbas û xweş bikin. Hunermendê hêja Nûhat tu bi xêr û selamet hatî. Êvar baş kekê Nizar. Sax be înşallah. Tu çawa yî moralê tu çawa yî ji vê êvarê re? Ez gelekî baş im. Dîtina te ji we gelekî baş im. Tu camêr î birak hêja yî. Kurtejiyana te jî dixwazim çar gotina bêjim. Nuha di bajarê Dêrika Hemko ji dayik bûye û her sê beşên xwendina xwe li Dêrikê qedandine û û piştî wê jî paşê wê jî çûye du sala înstîtût jî xwendiye. Mêrik hunermendê me bi rastî çalak bî û û xwedan hêzek hunerî bî. Mirov dikare bêje yek ji wayê bê hempa li herêma Dêrika Hemko û ji bo vê yekê nuha tevlî gelek çalakî hunerî û gelek berhem çêkirine û heta îro jî berhema çêdike û awazên xweş û û bi pîvan û giranbiha ji me re her hewldana dide ku ji me re çêbike û kêfa me bîne. Serçava nuhat. Sabikekên zor. Wekî hunermendek hema wisa tê xwest tişkî bêjî kerem kir. Bi rastî destpêkê de ez êvara te jî xweş dikim. Wez pîrozayiyê te dikim. Ev programa te ya nû. Ereb dibêjin recul el munasib fî mekan el munasib. Bi rastî ez gelkî spasiya karmendê vê kenalê dikim ku te neqandin ku te îdara vê programê bikî. Ji bo tê hunermendekî, helbestvanî, sazvanî, dengbêjî, awazvanî. û pêşkêşekî xurt î jî. Ji ber vê yekê ez dibêjim rajulun munasib fî mukanil munasib. Gelek spasiya te dikim ser va gotina te bi rastî têwe bikî riya me li vir nemînê. Ez gelek memnûn im ji gotinê te bêguman dîtina te ne. Gelek spasiya te dikim Nuhat. Nuhat vêr de tu wekî hunermendekî bi talent xwedî mewhîbe. Tu nabêjî min ji kî wextî ve, ji kî temenî ve, ji kî emrî ve huner bi te re heşîn bû û talentê bi te re zîl da û tu pê hisiya, tu pê pêjindar bûyî. Bîra te tê dikarî ji me re be. Belê. Kekê Nizar tê hunermendî te dizanê mesela hunerê bi însan re xwedê didê. Wextê însan xwedê didê Ew cînatê hunerî heger bi rastî hestî wî ye hunerî hebe pê re xwedê dide. Bi rastî piştî deh salî hindekî ez bêhtir min berê xwe da stromenta. Yanî tê bîra min emrê min deh salî bû, temenê min deh salî bû. Gîtareka piçûk birayê min bavê Goran ji min re Şamê anî, temenê min deh salî bû. Wekî niha xweş tê kira. Belê. Belê. Em heger bavê Goran me temaşe dike em spasiya wî dikin ku ev gîtara hejte re kirî û bû deriyê ku tu tu bikeve cîhana hunerê de. Niha di vir tiştek balkêş heye Niha kelepor yan jî em bêjin folklor di di çanda hemî miletan de peyda dibe. Ya Kurda jî gorî em dizanin gelek dewlemend e û ev mijara heya keleporê ya folklor bûye bala gelek lêkolîner û rojname rewşenbîra û rojhilatnasan kişandiye. Vir vê babetê de lêkolîner mamoste Heyder Umer di pirtûka xwe de kurte dîroka wêjeya folklorê kurdî de rastî pirtûkekî gelek hêja ye gotina lêkolîner Dektor Ehmed Xelîl di vê babetê de wekû mînak dide. Dibêje çi Dektor Ehmed Xelîl? Dibêje pevgirtina giyanî yanî folklor pevgirtina giyanî di navbera nifşan de nifş û pêşiyan de peyda dike. Pevgirêdana giyanî di nava nifşan û pêşiyan de pêk tîne û alîkê dî dibêje, bêje ew pir e ya ku nifş tê re derbasî dîrokê, dîroka ba û bapîra bibin. Vir jî Folklornasê Kenedî Marius Barbo jî vê yekê tekez dike. Ve ji bo vê babetê ez pirsekî dikim, Gelo keleporê kurdî yê dewlemend, vî folklorê dewlemend bandorek li ser te kiriye? Bêgoman strana klasîk an folklor bandor ser hemî hunermenda kiriye. Yanî tê bîra min min ji piçûkaytî ve me guhê xwe dida kultûr, muzîka kevên, dengbêja. Bes bi rastî min newîrî xwe nîzîk bikim. Min bêhtir strana nûjen min afirand. Me mesela folklor min xwe nîzîk nekiriye. Yanî belkî tebîeta dengê min an yanî Uslûbê min ne yê folklor bû, ji ber vê yekê bêhtir min xwest ez min berê xwe da strana nûjen. Belê. Bes bê bê goman yanî strana folklor ya klasîkî bandora wê ser me hemiya heye û me guh da. Belê. Baş e. Ez ê vê perça hej jî bêjim bila hevalê me piştre ava mezin deynin piştî vê. Demek tu wekû hunermend Ew girêdana giyanî ya ruhî ya ku va lêkolînera gotî di navbera te û folklor de bi riya hunerê gelêrî û dengbêja peyda bûye? Belê. Peyda bûye. Belê. Dixwazî tiştekî bêjî em guhê xwe bidin ava mezin? Na em ê piştre bêjin. Belê eger amade bê hevalê me yê kontrolê Hevalê Xurşîd em spasiya we her du dikin bêguman mamoste Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîdê Elwî Elêwî gelek me re diwestin û xizmeta wan di vê di vê di vê kanalê de heye. Spas. Ava mezin, ava mezin. Ava mezin tê bixwînê. Ava mezin kulûkînê. Dilberînê kaniya jînê. Ava mezin, ava mezin. Min dî îro ava mezin sor bixwîne. Min dî îro ava mezin kulûkîne. Min dî îro ava mezin sor bixwîne. Min dî îro ava mezin kulûkîne. Min dî îro zênar şehîd e. Min dî îro Ehmed şehîd e. Min dî îro zênar şehîd e. Min dî îro Ehmed şehîd e. Negirî dêrika rengîn, warê haval Mihyedîn. Negirî dêrika rengîn, warê haval Mihyedîn. Do bûne stêriyek û menge, do bûne stêriyek û menge, do bûne stêriyek û menge, do bûne stêriyek û menge. Ava mezin ka bêje min ava mezin. Lê pişte bû şer û ceng e ava mezin. Ava mezin ka bêje min ava mezin. Lê pişte bû şer û ceng e ava mezin. Ava mezin kaniya jîn e. Ava te bo sor bixwîne. Ava mezin kaniya jîn e. Ava te bo sor bixwîne. Mihyedîn Ehmed Zinar reh û can kirine diyar. Mihyedîn Ehmed Zinar reh û can kirine diyar. Rêjandin xwîna zelal, sor kirin deşt û newal. Rêjandin xwîna zelal, sor kirin deşt û newal. Gelek spas, ez bawer im stran gelek dirêj e û stran xweş e û besteya wê jî li pêşiyê. Hinekî ye dibêjim kak Evdal klîpek baş çêkiribî lê mixabin şaşî çêbiye. Bêguman ne mesele ye. Em destê te sax dikin rastî wekî kekê Dîlawerê Kurd dibêje wekî bê hevalekî ji me re nivîsiye Mûsa Mewaz Îsa dibêje ev strana he bûye bûye navnîşana navnîşanekî spehî û xweşikî ya bajarê Dêrikê û û rewşekî baş standiye û heta îro jî gelek kes vê stranê dixwînin û stran tê gotin û ez jî zêde dikim. Mixabin ev serê sih û yek sala ye ev stran heyî. Ez bawer im kes belkî nuhat ji dê herêma Dêrikê derkevî kes nuhat nas nekiriye. Em ê vegerin ser vê gelek bira û dostan silav û tevlîbûnê wa em kêfxweşî wan pêş pê pêşwaziya wan dikin. Reqiya Ehmed, Dîlawerê Kurd, Edrîs Omer, Kekê Salih, Canko vir Pirsek hat Dîlawerê Kurd dibêje nuha bêje silav teban pirsa wî çi ye bêje hunermend rola hunermend di civaka dabeşkirî de di civata perçekirî de yanî heçku Kurdistanekî perçekirî rola hunermend vê civatê de çi ye tu dikarî vê bersivê bidî? Kekê Nizar ji beriya ez baxêvim hindekî dev deng dev min gelkî kêm bûwe. Nizanim camêr ji min re ser messengerê lê didin deng dev min kêm bû diyar e ji cem min e. Deng gelkî xweş tê me. Belê. Û ez ekrana jî nabînim ji bo bi rêya telefonê ye. Belê. Bêgoman rola hunermend û bi taybetî hunermendê ku miltezim be yanî miltezim be bi qedayê miletê xwe rola wî gelkî mezin e di jiyana mileta de. Yanî di Amerîka Latînî de gelek hunermendê wa hebûn yanî wextê ku me li Amerîka Latînî divegerî gelek hunermendê wa hebûn bi rastî rolek belkî ji rêxistina jî bêhtir yanî bêhtir lehîstin. Di tewîya milet de, di êş û jarê milet de ku digihînin an derdixin, di nêzîkbûna milet de yanî weke dibêje şerah el-mujtema yanî hunermend taybetîk wî heye bi rastî. Li vê dê bêgoman gotineka Aflaton tê bîra. Taban em ne ser hunermenda dibêjin, bi rastî jî ji destpêkê de yani ez gelkî xwe nabînim hunermend, ez xwe dibînim yani muhawelatê me hene, ez ne hunermendekî wilê dibêjê muhteref im, muhawelatê me hene. Bi ser ser axiftina Kekê ku pirsyar kirî, Aflaton dibêjê dibêjê hunermendê heqîqî yanî ewî dibînê ino heta şibeh îlah an nîv îlah yanî ji însan hindekî bilindtir e di hestê xwe de teban di di Medîne El Fadîle de dibêjê kitêba xwe de di hestê xwe de di tefkîra xwe de di di meşairê xwe de di hemû tiştê xwe de dibêjê cidayê ji însanekê mirovê normal an ji mirovê adî. Ji ber vê yekê yanî rola hunermend bi rastî geleke di jiyana milet de mileta de. Belê. Belê gelek spas. Em nakevin ser mesela feylesofa wan. Di awayê awazê awayên helbesta de di di beşê helbesta de jî gotinê wî hene di helbestê çi bû navê wî di behsa helbestvaniyê û ilhamê wan jî gelek hatiye kirin wî jî têxe di wî di wî qalibê xwedayetî de hinek ji wan. Niha Kekê Nuhat Edrîs Omer wan jî behsa te û talentiya te û dengê te yê xweş û hê destpêka Bes yek salên deqîqe kekê Nizar ez ê ez ê holê bidim ez hindekî deng baş çêkim. Nizanim çima çima deng Bes welê. dengê te baş gelek xweş dihat ha. Deng ez zanim Gelek gelek. dengê min tê we bes deng dengê we dengê te gelkî nayê min. Dengê min. Belê. Hêja got gotina kek Edrîs jî ez ne şaşim hîn hevalê hev in yê yên dibistanê ew dibêje nuha xwedî talent e di di salên xwendina navîn de û gelek baş muzîkê dijenî û gelek baş stranbêjî digot û bi sal û zemana jî bêguman tecrûba te çêbiye di vê goman. Nuha te zê pirsekî bikim kekê min, birê min. Programa me tejî em dixwazin wextê me vala derbas nebe. Dîsa xêratina mêvana hemiya dikim û heger dost û û dilxwazê me û vê bernameyê hebin bikaribin dabeş bikin biweşînin yan jî wek Almanan gotin tayilin bikin û yan jî wek Ereb jî bêjin bineşirînin. Gelek spasiya we dikim. Te ji ava. Te jî ava çemê kî hunermendan xwendiye? Awaz û gotinên kesin welê berçav, hunermendin berçav te stranê wa gotine? Belê. Ji beriya ku ez bi awaz û an helbestê hunermenda bi rastî ez ez fedla yanî bêhtir bandora muzîkê an ya dengbêjiyê ya rehmetiyê bavê min bû. Bavê min ne dengbêj bû, bes mal de carikna serîlî digotin. Wiyê doyê birayê min Ebû Goran, bavê Goran, ew dengbêj bû, dengî wî gelkî xweş bû, yanî di cama de li Helebê wextê dixwend, yanî mihawlatê wî jî hebûn û hefelatê wa derdiketin hingî. Hefelatê wê cama bû derdiketin stran digotin. Bes yê bêhtir bi ketî bin bandora wî de di mesela heta muzîkê de jî û sazê de Behzad bû, birayê min Behzad bû. Ji bo wî li pêşiya min yanî ji berî min ewî sazê da. Bes mixabin berdewam nekir. Û dev jê berda. Bandora va her sê miro yanî her sê kesa yê malbatî ser me hebû. Wek dîtir vegirim pirsyara te kekê nizam. Belê min di notê de piştî koma koma nayne bîran rastî yê gotinê kî me gotine an me awazê wa danîne. Bes piştî sala note rehmetiyê Mihemed Xelîl hebû. Ez texmîn dikim ji aliyê Maşoqê bû an ji Derbespiyê bû. Beriya du sala ço ser dilovaniya xwe. Min wê sala not yekê de min kasêtek dagirt bi navê Hoy Zamano. Ez texmîn dikim gorî deh helbestî wî min bi awaz kirin û min gotin. Piştî wê ji awazê Dilyar Dêrkî kasêta piştî wê min ji awazê Dilyar Dêrkî helbestê Dilyar Pêwar Dêrşewî helbesteka wî min çêkiriye û bêgoman ji hunermend Ridwan Xursî De helbestî wî hene niha yanî ez lê dişixulim ez hazir dikim min çêkirine û helbestê te yanî belkî belkî ji 15 heta 20 helbestê te ne kekê nizar me bi awaz kirine. Gelek pê kêf xweş dibim. Belê. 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 Serçava va kesê ku silav dikin me em gelekî xweş in hatina we hemiya bawer wê stêrane giham navê we hemiya bibînim li hûn hemî ser sera û serçava hatin. Kekê nû hat te ji kaniyê van vexwariye lê hinek hene ku siranê te gotin ango ji çemê te jî çend qurt ji awazê te biribin hinek hunermend. Kekê Nizar bi rastî jî ez gelek cara ez xort nadibînim Diyotoba de nû stranê min gotine. Stranê demê koma ya yê Cûdî û yê Ava Mezin û stranê dî. Bes bi rastî ez wan nas nakim. Yanî navê wa nayne bîra min. Salar yê biraziyê min gelek stranê me gotine. Niha meşrûek heye, yanî meşrûek heye hunermend Adil Feqe yanî strane stranek an do hene min jê re min çêkirine. Belê gelek baş. Nav min û hunermend Belê gelek baş e serketî bi ji we her dua re jî. Keko Ez ê pirsekî bikim û paşê em ê goyê xwe em ê strana stranekî Mehmet Şêxo ji te bibîsim. Niha ka ji kerema te ji kerema te deng kêm tê te dika bikar dengê telefona xwe hilde yan jî tiştekî bike. Tu tu rola ez dixwazim ser rola koma biratî ji te bipirsim. Koma biratî Rola te tê de çi bî? Ji ber ku gelek têkilhevî di agahdariyê digihine me de, gelek têkilhevî derbarê koma biratî de peyda dibin û hinek wêneyên koma biratî jî li rex hevala hene, kekê me yê ku li kontrol de, em hêvî me ku derfet hebê wan wêneyan jî ji me re deynin ser ser destopê, deynin ser wek gotî ser şaşê. Nuha û salên 80, 81, 82, 83 da bê. Kerem ke tu karî ser koma biratî vê dikî li heviyê çi bêjî? Kerem ke. Kekê Nizar rastî jî hindekî wilê di mesela koma biratî de yanî ev tiştê tarîxî ne yanî gerek mo mafê însan yanî mo mafî wî nexwe û taybetî kesê ku koçber bû yanî ji nav me koçber bûyî çûyî ser dilovaniya xwe. Yanî koma biratî di 83 ya de ez texmîn dikim li mala me çî bû yanî ez bûm Bengîn Dawîd bû Rehmetî Haşim Keleş bû Ramadan Ebû Îva bû û Kamîran Xelîl bû. Em her pênc mirov rûniştibûn li dev malmalê ez ez texmîn dikim kekê Haşim rehma Xwedê lê bê ewî yanî gote me go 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 çûn çi dibêjin em komekî ava kirin ji bo ji beriya wê bi salekî komek hatibû ez texmîn dikim koma teqedimî bû ya partiya teqedimî bû hate li dev me li Dêrikê pêşkêş kirin cejna Newrozê kom herêma Dêrikê de nebû. Ji wê me dest pê kir bi rastî em çûn yanî heta cihê prove jî nebûn û em çûne Qijlê. Qijlê li wê dê hindekî xanî hebûn, xanî wisa hê xira nebûbûn. Xort nêdî tevlî me bûn. Ji wa xorta hunermend Ridwan Xursî, Mistefa Bavê Alan, Mistefa Mehêdîn, Celal Şimbilî, Şevger û me li wê dê me prove me me demekî piçûk me prove di qijlê de kirin. Piştî wê em pê hesan ku grûpeke jina keça heye keça heye mala Keylanî bûn. Ew wêca muzîkvanê wan nebûn û xortê wan nebûn. Me hindekî têkilî me bi hevdû re kirin em tevlî hev bûn. Bes ewa hinek neqandin û hinek man. Kom ji vê dê bi rastî dest pê kir. Sala ewilî ez dixwazim navê wa yanî navê wa ji bo keda wa bi rastî mo nexwê kekê Nizar. Sala ewilî hunermend Ridwan Xursî bû. Min got Mistefa Alan, Mistefa Bavê Alo bû. Semîr bû. Şevger bû û ez bûm. Ev yê mozîkê bûn. Taban serkêşiya hemiya bi rastî keda Beşîr Feqe ji bîr nekin. Beşîr Feqe serkêşiya komê dikir bi rastî jî yanî westa yanî gelkî pê re westa mala xwe ji me re vekir heta provata. Kom ya Dîlanê ez texmîn dikim Ferhan Omer bû, Bengîn Dawûd bû ev sala yekê ye, Emer Feqe bû, Azad Feqe bû, Hişyar Emer Lalê bû û Selah Xortek ji Qeserdîbê bû û Xencer bû. Evê ha Edrîs, Edrîs ne were wî. Edrîs ne Edrîs Edrîs sala doyê ez dibêjim ket. Ha tamam. Belê. Ez dibêjim sala doyê Edrîs kete tê de. Sala piştî wê Edrîs Omar tê de bû. Û û Mihemed Casim rehma Xwedê lê bê beriya du sala sê sala ço ser dilovaniya xwe Mihemed Casim. Bes em ji bîr nekin Emer feqa sala yekê dîlan dikir sala doyê muzîkê me re lêda. Û Hesen Silo bû. Yê muzîkê ew jî ço ser delovaniya xwe rehma Xwedê lê bê beriya demekî piçûk. Belê. Şevger bû, Ridwan Xursî bû, ez bûm, Haşim kete tê de û Mistefa Bavê Alan bû û Semîr derbekê da evê ha têne bîran. Gelê wê saet xweş nû hate ez te li vir bibirim. Ez naxwazim wextê te gelkî herê dema te herê çimkî çîrokê va koma gelkî dirêj in. Di vê babetê de ser koma biratî li mamosteyekî me yê hêja rojnamevan nivîskar Mihemed Dillî xelkê me yê Çiyayê Kurmênc rojkî ji min xwest tu pê agahdarî gor ser komê herêmê. Mer ser koma biratî mamosta Ridwan Xursî bi tevlîbûna Dîtinê hinek kesê dî wek te wekî şevger ji me re gotarek baş nivîsî û mijara rê kir lê ez dibêjim belkî hê neweşandibê. Baş e nuha. Tu ji kerema xwe dikarî ji me re stranekî bêjî ka tu dixwazî yê Mihemed Şêxo bê bi tembûrê dengê te bikin. Rastî jî tanî bîra min yani dewamê de Belê. Ji bo nehê vê bîranîna Nemir Heme Şêxo destpêkê de straneke Heme Şêxo min bêjim. Dika bêje kerem ke. Wê rojê tu mêvanî ye, ji bîr meke. Berdan Jar kirê Ay felek. İdî nikaya Ez bijmêrê Hûn gelek Berdan Dilcar kirê Ay felek. Ez bijmêrê Barê xizanê jê li min beye serdeye ji pîsareye kes bûm henek bûm henek Barê xizanim li min beyet Serdeye ji pîsareye kes bûm henek bûm henek. Her bijî, her bijî, her bijî destê sax. Nuha kekê min tenê Agahî tên ji me re, tu bikaribî wextê tu vê carê bistire, piçkî şova here çingî eniya te xuya nake. Tu dengê min dikî? Ez deng nakim. Êwa, ê çawa bêne xwe? Ka ev bêxe go. Deng dikim bes gelkî kêm. Nuha bêxe di goyê xwe de piçkî paş de here ji bo serê te heta vir dixweyî kekim. Ji kerema te. Min got. Belê belê. Ha tamam gelkî baş e. Nuha vir de saeta Bes deqekî kekê nizar bila headphoneê bînim. Belê. Ez naxwazim em wextê te tu wext tu bi demê bixusirî tu va stranê xweş. Bira biraderna ji min re ser messenger nivîst Dikat baş e. Em xêratina car dî kesê ku tevlî me bûyîn hemiya dikin mixabin babê Azad Dêrikî ser çava tu hatî Doktor Mamoste Mihemed Qasim Te nivîsî Suad Saad Firso nivîsî ser çava hûn hatin êvarbaşiyê me didê û mamoste. Mûsa Mûsa serçava hatî û Hişyar Hişyar Feqe gelkî bi xêr hatî. Çi kesê tevlî me bî ku navê wî em nebînin Osman Kamil gelkî bi xêr mamostayê hêja yanî hemî kesê ku me Şêx Mûs Elî birî niha nivîsî em gelkî şa dibin ku tu me dişopînê Sebrî Resûl serçava mamostayê hêja her kes. Bija nû hatin vir ji bo dema me neçê. Tu dikarî ji merdiya xwe me bike atmosfera koma Cûdî û xebatê wê yê wê demê. Hinekî ser koma Cûdî ji me re biaxive. Çimkî tu endamekî pir baş bû, ev strana ava mezin cî ye koma Cûdî ye, berhemê koma Cûdî ye. Kerem ke. Koma Cûdiyê texmîn dikim di 89 de ez tevlî koma Cûdî bûm. Koma Cûdî di kewadirê xwe de yanî di evê xwe de hemî mubtede bûn. Xortin tê de hebûn yê muzîkê bi rastî ji bo ez keda wan naxwim yanî ev hindekî meselenê gerek em keda insan mo ji bîr nekê. Ednan Ebû Hêco bû, Zêdan bû yê muzîkê, Ferhan bû, Rastî ev têne bîra min me min du sala ez bare derketime du newroza bare derketime û du kasêt me bare dagirtine kasêta yekê 89 notê me dagirtiye strana ava mezin tê de bû û stranek doyî diyê min tê de hebûn Sala doyê, sala piştî wê strana min e melûl dibê. Bes rehmetî Emer. Belê. Stranê dî jî divê. To kî di wê komê de bîn babê? Kasêta di duwê. Her ew bûn bes bi rastî nav gelkî nayên bîra min navê yê yê mozîkê gotin evê hebûn bi gote te kekê Ednan bû, Zêdan bû, Ferhan Ferhan bû. Ferhan Gurî zêdetir nav rastî nayne bîra min. Belê, ji ber ku kasêta di duê wexte ez hatîm gelek ji bo nava tê de tune bî. Ez û tu bavê Hêco û Leyla bîn. Wextê kasêta di duê melûl dibin gulbavê min. Sala duê wextê me li beroj da girtî ser rehmetî Emer me hingî ez û tu bûn. Wez texmîn dikim hingî hinek ji Qamişlo jî hatin alîkarî me re kirin meselê tescîlê de. Vê belê. Vê dê nêj bîrkirin bibore min gotina te birî wek şekir Endelî bil Esmer ew Mihemed Emîn Cemîl Mihemed Emîn Cemîl belê. Gava dîl bîra min hat wextê te ku besteya melûl dibin gulbaxê min ew peste rastî mirov dihelînê. Ew peste te got rabî li bedena xwe vekir û xeberek kir got te te wisal mekir rastî min ji bîr nekiriye mirovekî gelek hêja bû rehma Xwedê Xwedê bihiştê şa bike. Nû hat vir da ez ê pirsekî ji te bikim di paşê em ê stranekî bibihîzin. Tu di salê 80 û nehan û notan de hê em niha di wê çarçovê de ne te gelek stranê nav û deng wek niha gotî ava mezin melûl dibin gulbaxê min hoy zeman û her wiha dehê strana. Radyoya Yêrîvanê de jî stranê dihatine weşandin û hat. Di nava karkeran di Lîbya di Ewropa de stranê dihatine bihîstin. Ma gelo ma gelo sedemê nedengvedana te tu bi nav û deng nebî me hesab kiribî nû hat hunermendekî bi nav û deng meşhûr wekî ku tê gotin lê mixabin Tu nega te tu pêva neçûyî ji ber ku not û pêncê pêva çimkî ez te dişopînim not û pêncê û vir de tu yek carê hema em dikarin bêjin wiha di wenda bî. Lê ji xelkê re tu wenda bî cemawer re. Lê wekî ez dizanim tu wenda nebî ji ber ku te stran diafirandin wekî niha te kerem kirî. Vica sedemê bêdengiya te çi bî? Dikarî kurt ji me re bêjî. Kekê Nizar ez ez texmîn dikim ev nexweşiya me hemiya ye. Ez piştî noto pênca pîz noto pênca ji beriya noto pênca ez derketim ez hatim Ewropa. Bêhtir bi rastî nexweşiya me ya mîdya ye ya bi rastî ya qenatê televîzyona ne. Yani tê bîra min qenateka televîzyonê bi rastî mixabin yani noto hefteya de ez çûm live sekinandin. Ji bo ez ne hevalê fikrê wan. An min dev ji wan berdan bû. Live yanî zindî û sekinan. Wan min îdî ha gotin min gotiye min nikarinî berdewam bikin. Belê. Mişkila me ev e kekê. Nizar. Mişkila me divê em bibin exsîrê rêxistina ya hunermend. Divê em rexnê nekin, yanî em çavê xwe bigirin li rexneyê siyasî, em me biceridînin ji mewaqifê me, çi mewaqifê siyasî bin an çi mewaqifê netewî bin, em me bê reî bihêlin û mezaciyet e. Mezaciyet e yanî cîn hene, cîn hene tu baş zanî yanî navê min û navê te û navê hunermendê dî jî dana wa wa go em wa nas dikin bes kêfa me ji wa re nayê em wa nayê. Belê. Baş e, ev pirsek ya min taybet ji bo vê meselê hebî taliyê min digot ez ê vê pirsê min ji te bikim. Niha ez ê vê dîsa pirsek werê biçûk heye û piştre em ê divin bijîm mîna berê, klîpa divin bijîm. Ez ê vê pirsê bikim bila kekê me yê li kontrolê amade bikin. Gelo gelek kesa ser vê mijarê ji me dipirsin, geleka ji min jî pirsiye, çima hûn bêdeng in? Çira pêjna we nîne? Vê ez jî vê pirsê hûn li kû mane? Ez jî vê pirsê digihênim te. Noha hunermendê hêja, hunermendê dengxweş û bihêz, gelo û xwedî ked û xwedî berhem, tu li kû mayî? Çima tu wan dayî keko? Belkî hinî ji wan temaşe dikin li me. Belê. Kekê Nizar wextê tu dijî hunermenda tirsim. Na na tirse tu hunermend î nîqaş. Rastî ez vî navî tirsim. Na xwe min xwe nedîtiye yani min tija bi rastî min xwe nedîtiye hunermend. Belê. Min dî min xwe dîtiye ez hawî. Belê. Pirsyara te kekê Nizar min gote te min goya em divê yan hunermendê bilata bin. Yani bilat filan bilat aniye salatîna bin ya rêxistina bin. An sûka me nameşe. Ji ber vê yekê bi rastî demek dirêj ez dûrî yanî ez dûrî heta 2003 ya li Ewropa derdiketim hefla dawma hefla tala Almanya û Holanda û li Belçîka va da. Piştî 2003 bi rastî va rêxistina em hemî dûr kirin. Baş. Xort nêdî anîn ji ber meselê ew xort belkî mewaqifê siyasî nadine xuya kirin. Baş e niha ez ê gotina te li vir bibim wek şekir. Niha tu em her tiştî wekî mirovên hunermend karê hunerî dikê, diaferîna dikê, stranê nû çê dikê, ji xwe re helbesta dê hev, awazên xweş çê dikê, em hemiyê bêxine gunehê rêxistina jî nabe. Çima em bi xwe bizavê nakin. Na na gelek sedemî hene. Kaş kerema te. Taybet vê serdema me de sosyal medya, medya civakî Îro nimet ji ji alavên ragihandinên partiya re nehiştine. Ev e Facebook em hev dibînin dengê xwe dibînin gel. YouTube e yê dî yê dî. Yanî ew demê rastî ew gotinekî heye ez naxwazim bibêjim. Ew tişt nehişte ji wa re. Bi rastî nehişte ji wa re. Lewma îro bê minnetî em dengê xwe digînin miletê xwe û mala wan ava ye ku ev ev alavên he çêkirîn. Niha di li vir de Em dixwazin heger destûra te hebe kak Şiyar Feqe ez neşaş bim pirse kir got bila ser koma biratî biaxive. Ez dibêjim belkî ew dereng giha nuha ser koma biratî axift erê Hişyar Feqe nuha ser vê komê axift lê mixabin dema me gelkî nîne bêhtir ser biaxive. Em dixwazin niha strana divin bijîm mîna berê heger ku amade bê. Kekê Kekê Nizar heger ji beriya te stranê hûn Kerem ke. Derfetê bidê min bes yek deqîqe. Min nek got keko yanî de ji bo ji mo ji min newê fêmkirin ino ez hemû tiştî dikim sukra rêxistina de û ehzabê an hereka siyasî de ne. Sûncê me jî heye bes gelek sedemê Ewropa hene. Wextê em hatin Ewropa yanî imkaniyatê madî gelek jê re dibe. Yanî îro wextê ku tu sêdêkî da dikirê teqrîben sêdê ji pênc heta 5000 heta 7000 ser me dikelifê. Rast. Baş e merdûdê wê li me nîne kekê nizar. Merdûdê wê em huner yanî ez naxwazim em bêjim em hunermend hûn hunermendê Kurd. Na na bêjin hunermend. Hûn feqîr in. Yanî feqîr in belengaz in yanî bi imkaniyatê xwe yê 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 şexsî vê hunerê pêşkêş dikin. Yanî tê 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 cîhat nînin, tê ew nînin ku alîkariyê bi hunermendê Kurd re bikin heta bikarin va û gelek sedemê dî jî hebûn. Rast e sedem wextê ku piştî ku hindekî mo dûr dikevê sedemê mo bi xwe çê dibin, mo mezin dibê, hindekî moralê mo sis dibê, gelek sedemê hene. Belê. Emîn Nadir û Bavê Azad Dêrikî û Necah Necah Bobak Xanim. Xanim Necah jî hemî jî tekez dikin ino tu hunermendekî rasteqîn î û tu hunermendekî bihêz î. Ev nefsa te ye piçûk dihêle bêhtir tu bilind bibî rastî jî. Dika heger klîpa divin bijî mîna berê amade be em goyê xwe bidinê hevalê me yê kontrolê. Divim bijim mîna berê bêje zeman bervegerê Divim bijim mîna berê bêje zeman bervegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê Evî ji pê tagirî emrê borî navegerê. Bejn û gerden çavên dikin nalin ji ber daxên dikul Bejn û gerden çavên dikul nalin ji ber daxên dikul Zanim tu dê nalî ay dêl kesbî barî nahêl gêrê Zanim tu dê nalî ay dêl kesbî barî nahêl gêrê Zanim tu dê nalî ay dil kesbî barî nahêl gêrê Zanim tu dê nalî ay dil kesbî barî nahêl gêrê. Gelek wekem evîndar bûn di vê rê de birîndar bûn. Gelek wekem evîndar bûn di vê rê de birîndar bûn. Ew bêyara xweşa nebûn winda bûn bin ew şopûrê. Ew bêyara xweşa nebûn winda bûn lê nên ew şopûrê. Ew bêyara xweşa nebûn winda bûn bin. Belê. Stran gelekî xweş e. Rastî ez li pê te me ev çend sal e tu vê stranê bêxê vîdeo klîp. Û ez ê ji te negerim kekê Nûhat. Di keko wekî tu jî zanî em tev jî zanin yanî herêma Botan gelek têr e, dewlemend e, zengîn e bi cureyên hunerê xwe. Gelo tu dibînî ku ev dewlemendî hatiye pêşxistin û nûjenkirin li gorî vê serdemê? Tu çawa dibînî vê mijarê? Ev hunerê me yê kevn yê dewlemend hatiye nûkirin û nûjenkirin? Belê kerem ke. Kê nizar ji beriya ez bi pirsiva te bidim bênadî bi rastî min şaş kir ez texmîn dikim birayê min û hevalê min Edrîs Omar dibêjim sala yekê me re ne ne sala tu Ew têbînî nivîsî bî rast e gotibî. Ez ez şaş bûm ji bo ez nikarim ser ekrana bixwînim bez bi rêya telefонê ez tiştekî nabînim û û bi rastî yanî min basa Beşîr kir min got Beşîr keda wî gelek e û em ji bîr nekin yanî dixwazim hindekî bi lez ser bê yanî mala xwe ji me re vekirin bi rastî belkî em 40 mirov diketine di mala wa de Beşîr têkilî me yanî teamil me re dikir weke birayê mezin û em hemû digirtin em hemû xortê kiçkok bûn yanî hindekî wilê zehmetî ji me re dibiya heta me hemû îndibat bikê û bikê bi rastî keda vî însanî gereka em ho ji bîr nekê Beşîr Feqe. Belê. Mala wî ava. Belê pirsa me ev bî ser dewlemendiya herêma Botanê û hunera wê û cureyên hunerê wê gelo li gorî vê serdema he hatiye pêşxistin û nûjenkirin? Kekê Nizar herêma Bota di bingeha xwe ya muzîkî de madar e. Bes mixabin di bingeha yanî sunna el eghniya ke erebi dibêjin an kesê hunermend kêm bû. Yanî heger em li hunera em em li herêma Dêrikê vegerin beriya 40 sal û 50 sal û 60 sal ma kî hunermend teqrîben Dêrikê de. Hunermend belkî bi teliya dihatin jimartin. Yê serê liya bûn. Ez texmîn dikim mala Elana bûn. Evdo Elana bû. Silokoro bû. Mala Feqe bûn. Rehmetiyê Ehmed Feqe Hesen. Kesî dî nebûn bi rastî. Belê. Kesî dî meselê hunerê de nebûn heta bikarin vê hunera Kurdî pêş ve bibin û nûjen bikin. Yani niha mehawelatê va salê taliyê hindekî di meselê hunerê de yani mehawelat hene ino ev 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 muzîk hindekî dikevê qalibek nuh de nûjen de. Ema berê na berê berê ji bo yani kesê hunermend kêm bû belkî kêm bû. Yani belkî di herêma Dêrikê de bes ez nate di herêma Dêrikê tev de belkî di pîrek di jin dengbêj nebû. Huner hebû. Herêm zengîn e bi muzîk bi stranê xwe û tiştê xwe. Bes mixabên dengbêj û hunermend kêm. Ez texmîn dikim sedemê wê meselê mentiqek eşairî bû, qabailî bû, eleqatê îctîmaî yani belkî min ez dirêj dikim carna yani tê bîra min di 76 an 78 wa de an heta heştiyê saza xwe hevalekê me hebû jê re digotin Muhendis Azedîn Azedîn Îsa min saza xwe me dikir çiwal de ez û mala min û mala wî belkî 500 metre em dûrî hebûn me sazê xwe dikirin çiwal de ji bo kes nebînê em diçûn malê hev. Belê. Belê. Gelek kesa nivîsî ku nefsa te ya piçûk mixabin hemî li bîra min nayên wek Ebdulcebar Xidir Milî û dîsa Şêxmûs û Beha Omer û kesên dî hemî jî dibêjin vê yekê û nefsa te ya piçûk dihê û tu dê xuyakirin lê di warê pratîkê de li ber çava û li ber desta û dengê te tu hunermendekî rasteqîn î û gotin jê re navê. Nuha ser vê pêşxistina strana ew û piştî wê em ê stranekî ji te bibihîzin piştî vê gotinê. Gelo bêhtir ji vê yekê nû pêşxistina û nûjenkirina strana botanî ya me niha gotî, gelo rola jina Kurd, stranbêja Kurd di vê meydanê de û di vê demê de heye ku wekû stranbêj û afirêner, wekî afirêner û stranbêj heye di vê herêma me de taybet li deşta Botanê li herêma Dêrikê û Viyalî ve em dikarin bêjin. Cizîra Bota û Şirnex û Wan em hinekî rewşa wan gelkî nizanin. Wekî herêma me. Berê an a niha? Wekî niha yanî rola jina Kurd wekî dengbêj. Berê. Tu dixwazî berê jî me re bêje Kurd ser re hereke. Berê ne me niha me me got. Berê zilam nebûn. Belê. Ji pîrekê ber de. Yani belkî pîrekê pîrekek hebû rehma Xwedê lê bê ez texmîn dikim Meryama Gewrê li mala rehmetiyê Hacî Ehmed Feqah. Rehma Xwedê li wa be. Belê. Yani zêdeyê wê heger hebên diya meta min diya Bengîn Dawûd yani ev ne dengbêjê dengbêjê resmî bûn yani şahiyê heger şahiyê nas û wa de ev ev tişt digotin. Na nebûn jin jin gelkî kêm bûn. Anaha ez texmîn dikim bêhtir e. Anaha mesela jin derketine bi rastî îmkaniyatê wa hene bes heger kesin li wa bibine xwedî. Yani mixabin ez gelek cara dengbêjnê jin dibînim. Dengê wa xweş in, îmkaniyatê wa xweş in. Berê yani xitiyara digot serîqet yani eda serîqetê wa xweş in. Qeraet serîqet belê. Qeraet serîqet. Ew jî belê. Bes mixabin cihek nîne tebeniya va jina bike an va xorta bike heta xort jî hene. In wa deyne ser rêya rast. Ew akademiyatê me an ew meahidê me yê musîqî nînin heta ku em tê de fêr bibin an baş kan bibe. Wekû trêna ku didanê ser hesnê wê. Babê Diyab tu ji me re stranekî bi tembûrê nabêje. Ez dibêjim temaşevan li bendê me ne. Ez ne şaş min tê ji me ji dûrbûna te bûm hejar an te tiştek dî amade kiriye. Heger tu Ew ê nêzîk xwe bike ji bo deng derkeve tamam. Spas ji bo vayê nû tevlî me bin hunermend Ferhan Şero jî tevlî me bî gelek spas ji bo te heta nû hat. Hemû re hene bi rastî ez ez nikarim bixwînim ji bo telefone. Ez jî pê re nagihim nû hat. Ez jî pê re nagihim mixabin. Belê kerem ke. Ji dûrbûna te bûm hejar yarê dikanî Çav lê rê me rê bedar nebe dilmanî Ji dûrbûna te bûm hejar yarê dikanî Çav lê rê me erê delal nebe dilmanî Yaramê canamê Yaramê canamê Can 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 canê were Can can canê were Bûy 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 dê were Bûy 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 dê were. Ez pişman bûme waya ra şêrîn Ez pişman bûme waya ra şêrîn Kula dîn bûme bese bese şîn Ez pişman bûme Waya ra şîrîn kula dîn bûme Bese bese şîn bûy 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 dê were Bûy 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 dê were. Birînê me nayên jimar îro min dizanî Yê wan saxê tu wî delal xwişkê vî canî Birînê me nayên jimar îro min dizanî Yê wan saxê tu wî delal xwişkê vî canî Yara min cana min Yara min cana min Can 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 canê were Can can canê were. Ez xemgîn bûme ayara şîrîn Şkula dîn bûme bese besekîn Ez xemgîn bûme ayara şîrîn Şkula dîn bûme bese besekîn Bûy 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 Dewere bûy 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 dewere. Gelek spas, gelek spas Xwedê dengê xweş. Ebdulbaqî Yûsif jî gelkî vê meselê tekez dike, dengê te, hestên te û Ridwan Xursî mamosteyekî hêja te navê wî got hevalê te yê kevin, Kajîn, Kawa, Kawa, Kawa Yûsif, Reqiya, Mihemed Hacî, Şevger Mîrza, ew jî hunermendekî me hêja ye û Nîhad Nazî û Ebdulbaqî Yûsif dîsa ez navê wî dubare dibêjim. Gelek spas ji bo we û kesê ku me navê wan nedîtîn em lêborînê xwe ji wa dixwazim. Nuha dil vir bêguman ev strana he bawer im nehatiye weşandin tu car a ne? Ev stran nû ye çi ye? Ev stran nû ye hindekî wile على اساس wile meşruak neqeba min û hunermend Adil Feqe de hev me digot belkî heva me got. Ne mesela te gotiye dê dîsa dikarê nabê pirsgirêk ez bawer im. Nabê pirsgirêk. Nuha dilvêr di Te behsa hunermenda dikî tu gelek cara bêjî ez ne hunermend im yan jî neketime wê astê de yan jî baş e dîtina te de hunermend kî ye, hunermend çi ye? Divê çawa be? Çi delametê wî vê hebin? Kerem ke. Kekê Nizar hunermend bênadî min got, min bênadî behsa Aflaton kir. Yanî hunermend taybetîka wî heye. Di hestê xwe de, di tevkîra xwe de, di di teserrufatê xwe de, di hemû tiştê xwe de hunermend mumeyez e. Divê taybetîka wî hebê. Rast e niha meselen em hemû strana çêdikin, em hemû di muzîkê de meselen belkî emrê min 40 sal e, 45 sal di meselê muzîkê de ez dixebitim. Belkî min gelek stran çêkirine. Bes ne mana wê ez hunermend im. Yanî gotina hunermendî bi rastî yanî gotineke gelkî mezin e. Yani ez ê çikî ji te û kesî ku guh dê me yani ez hêvî dikim ku dilê xwe negirin yani ez daxêvim ez heger rexna dikim ez rexn ez ez ne ino wela ez dibêjim ez hunermend ne min got destpêkê de min got ez ne hunermend im ez insanekî zewaqê mosîqa me ez guh dime mosîqa hindekî min xwendiye yani va çend salê taliyê min baş xwend ser mozîka miletê dora bo dora me wekî ereba wekî tirka wekî firsa hunerî ne ew tenê ye ku tê tiştekî çêkî biafirînî. Hunerî tiştnê wê nîdî hene, tiştnê wê taybetî hene. Yanî heta ji beriya seh sala bû di mantîqa Dêrikê de navê huneriyê nebû, nedigotin hunermend, digotin dengbêj. Ferq ferq û cida heye neqeba hunermend û dengbêj de. Weke tu dibêjî el fennan wel mutrib. Yani het di demê Seyid Derwîş de heta xemsînata de nedigotin nedigotin el fennan, digot el mutrib. Fe hunerî huner hunermend taybetîka wê heye yanî hindekî alimek wa xas heye yanî wekê Feqî Teyra mesela ew jî hunermend bû helbestvan bû taybetîka wa heye gelo wextê Aflaton dibêjê nîv îlah in ma rast e em nîv îlah in ne ne rast e yani em ne xwe de normal in û çavekî nîv mîtafîzîqî lê dinihêrîn me gotî ser helbestvana ser wan jî ew bî bî mijara ku yê piştî we û û û gubêjin nivîskar û rexnevanên heta çi dibêjin sedsalên 19 û 17 û 16 wan hemiya jî hemî li gorî çînan gorî dîtinê çînan ew şîrove dikirin. Yani min mijara me hingî naxwaz bikeve di wa mesela da. Hunermend dibêjim gelek bêtir yekemîn afirîn kesê ku tiştê nû diafirîne bi awayekî hunerî ji bêjê jî gelek gelek cara delametên hunermendiyê jî hene nûhat belkî tu pişkî hişkî ez belkî ne te re bim 100% lê tu hunermendî ez vê tiştê tu dixwazî tim ji vê gotinê birevî. Lê tu mirovekî hunermendî, xwedan hestî, xwedan xwedan guhêzî ango xeyalekî kûrî û te gelek. tiştê nû afirandine. Te destpêkê min gote to folklor li ku ne? Te got ez berê hewldan hewldana tiştê nû gorî ez se nas dikim heta îro 35 sal nêzîk 40 saliye min tu dîtî bêtir si û heqa sala em hev nas dikin xebatê hunerî navbêna min te mirovekî huner afirandiye tu hunerê dibêjê Yani qusûrê efo bike gota te şekir qurt bikim. Belê. Zanê mesela huner û yani weke dibêje tesmiya gotina el hunermend. Belê. Ez ser vê hindekî disekinim. Zanê yani gerek qîmetê xwe neşkînê. Huner hunerî yani hunerî tiştek yani tiştek qîmetê wê heye. Wextê ku gotin bi reng gelkî mukerrer werê gotin yani çiyekî derkevê di strana çi kes hunermend û hunermend hunermend rastî qîmetê wê namînê. Ev e ji ber vê yekê. Pirsekî ya me ji vê mestir jî heye em ê werin ser wê dixwazim wê tu wê pêva girê bidî niha Baş e niho ez ê vê pirsê jî bikim em ê strana Ala Kurdistan goyê xwe bidinê ew stran jî ê ya min bê. Çingî ez hê aliyê kixikê hê ez tamam safî nebîme heta ku ez tiştekî zindî bêjim. Nuha di li gorî baş e li gorî hunera cîhanî gelo dîtinê te strana Kurdî di çi astê de ye? Li gorî hunera cîhanî, stranbê cîhanî û strana kurdî çi astê de ye? Kerem kir. Bidê kekê Nîzar. Belê. Nefsê yanî bersiva ku ji pirsyaran ha ku çûyî. Yanî gelo hunermendê kurd gehan karine ku hunera kurdî bigihînin cîhanî, bikin hunera hunereke cîhanî? Nexêr. Yanî tim tê bîra min ray hebû li Cezayir. Belê. Muzîkeke wa şe'bî ye yanî wekî ku çawa cem me şe'bî stranê me şe'bî hene ray jî stranê wa şe'bî ne. Belkî ray 200 250 sala maye di Cezayir de nehat yanî ji sînorê Cezayirê derbas nekir. Heta kesnê afirandin ev muzîk afirandin û derxistin Ewropa û li Ewropa xwendin. Ev muhim e min û girîng e. Zanistî xwendin yanî xwendin weke Şek Xalid, weke Şebmanî, weke Fîdêlen zanin çi ye ev kesê ku lê derketina Ewropa muzîk xwendin, muzîka ray gihandin cîhanî, kirine muzîkek cîhanî yanî cimî'ê dinyayê belkî nizanin Eyşe Eyşe nizanin bi şêva stranê ku Cezayirî dibêjin niza mena wê jî gelek çi ye bes muzîka xwe gihandin qonaxekê gelkê gelo yê hinekê bêjin niha hinekê bêjin kekê nizar yê bêjin ew xwedî welat in ew ê yanî akademiyatê wa hene û ew ê wa hene ne keko Şebxalê derket yanî ez wa nas dikim ew Şebxalê ew derketina hatine Fransa Parîsê li muzîk nexwendibûn wê dê muzîk hatine Ewropa xwendin yanî mixabin xortê me yê derdikevina Ewropa yanî belkî 100,000 caliya Kurdî li Ewropa ye gelo çend xortê me muzîkê dixwînin ev pirsyar e ji tebîî muzîka me pêş ve neçê em ê nikaribin muzîka xwe bigihînin warek ya warekê pê Saeta te xweş, ez naxwazim tiştî dî bêjin yê me em Kurd bê guman bekî ji ber hejariyê ji berî rewşa aborî wan tên xaseten nifşê vê dawiyê hatiş kêma berê xwe didin xwendinê yê dit yan jî bibine berber yan jî bibine donerçî yan jî bibine ew hêvî me ku pêşerojê nifşek baş xwendevan nêv derkeve. Nuha em ê li vir vê pirsê ji te bikim û stranekî strana ku ala Kurdistan amade bê ez dibêjim me gotibû piştî vê pirsê heger amade bê ji me re deyn li ser hevalê me yê kontrolê. Kurdistan her welatek e û nabê beçe. Kurdistanê me gorî bihadan te Em hatin bi gulên sor pêşwaziya te Roja. Serxwebûnê ji Hewlêrê da me. Qamişlo Amed piştin Mehabad yar e. Hatina te dibe qelin, tava azadî dike kin. Ala Kurdistan dişêle, rêz û rûmetê dide birin. Dest û zendalê hev badin, da ku şehîd rehet razin. Şahî û cejnên ciyanê de, pêşmerge bi me re maşabin. Kurdistan yeke navê ciwan, pêşewa qazî pêşakin. Kerkûk e dilê Kurdistan, nemir Berzanî şiyar kin. Rojên li pêşiya me ne, jin û minalan hêvî hene. Rojên li pêşiya me ne, jin û minalan hêvî hene. Dilê me gemiya dîndaran, agirê gurgur tê de li jene. Viyan dimîne Kurdistan, bexşê behiştê tê de hene. Hêvî dimîne Kurdistan, bexşê behiştê tê de hene. Kurdistan yeke navê çwar, pêşewa Qazî Şakin. Kerkûk e dilê Kurdistan, nemir Berzanî şiyar kin. Belê ev stran jî berî 2000 Zanî bû me ez heje dixwazim vê stranê. Niha ev 2017 ji bo referandûmê min çêkir bî tevî bi lez û bez min çêkir û piştî wê ev stran muzîka wê jî me nuh kiriye carkî min xwend xwendina min ne baş bî lê niha mecbûr bîm ji bo duhî jî koçberiya serokê nemir rehmetiyê Mistefa Berzanî bî ji bo wê û îro da me got em ê hema biweşînin vê Hem jî Pêşewa Qadî Mihemed tînê ziman stranekî netewî ye. Di vir de pirsek didu hatibîn ew Ebdulbaqî Yûsif dibêjim gotina wî xwend dîsa dibêje li vir bêje hestên wiha gelkî xweş in û nazik in û spehî ne. Lê mixabin lê mixabin dihate xelekî teng de em bêjin dikarî tê de civiya. Yanî heta herêma Herêma Dêrikê jî hemî tevatî nas nekir û nedît. Û pirsek dî jî, dîtinek dî jî Bedrî Îsa dibêje wekî destpêka hunermend Nûhat kes wekî alîkariyekî alîkariyekî xwezayî, tebîî ango. Lê mixabin dîsa karê karê wî yê kesayetî bîn û karê kesayetî tenê tu çi dibêjinê em bêjin çi wekî mirov ser nakevê pê yanî deriyê zaferê ye mirov bikaribê karê cana tenêtî kesayetî tenê nebese û ez û ew bêjin me carê Stenbûr me dikire çiwala de û me dibir geran yanî hinekî wê bîranîn Belê, we te behsa vê meseleyê kir. Gelek spas, gelek spas ji bo we Emer, Umer û Umer Brahîm û Nezîr û yê dîtir kesên ku ji me re nivîsîn mixabin em mijûr in em nikarin her tiştî bixwînin delîl. Ji bo vê yekê niha nuha tu em ê pirsekî bikin û tê melûl dibin gulbaxê min. Melûl dibin gulbaxê min bila klîpa wê amade bikin piştî vê pirsê. Li ser diyardeya dizîna strana. Rastî dizîna strana gelek çêdibe. Yanî yekê şev û roj biweste heta ku biafirîne, heta li hev bîne, heta ku xeyalê wî, em bêjin guhêza wî, hestê wî li hev werin, tiştê ku di hundirê xwe de çandî. Bêguman gelek tişt gelek faktore rolê deyîzin heta ku karekî hunerî tê holê yanî zehmetkêşî û cefayê xwediyê stranê dibîne. Êkê werê. Yanî wek zahîra me gotî diziya strana, diyardeya diziya strana û mafxwarina kesên dîtir. Di derbarê vê babetê de tu çi dibêjê me keko? Ke ez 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 texmîn dikim yanî dijberiya her kesî tu tu bi vê tu bi vê evê êşa. Bi rastî jî mixabin yanî mixabin gelek însan hene bênadî jî yanî me basa hunermendiyê kir me got hunermendî çi awayî ye. Nikarin ew îmkaniyatê wa nînin meselen stranê çêkin yê werin stranê bêjin baş e ke ku te got bes navê vî mirovî bêje. Ji ber vê yekê ez îşa bi rastî ez gelkî hişk belkî ez çûm ser ser mesela ew ê ji bo Ez pê têşim yanî ez wextê ku li miletê xwe dinêrim û em gihane hê vê qonaxê û me nikariye muzîka xwe bilê pêş de bitin ji lewma ez hindekî bi hişk ser diçim. Tu baş zanî kekê nezanî tu mirovek ji wan mirova bûyî yanî bila em tesmiye bikin bila yanî tişt nav werna ew kirin Seyîdxan Xelîl Xemgîn, Peywan gelek hunermendî dî hebûn stranê te gotin bê navê te werê ew kirin. Ne yani ne ti tenê gelek hunermend hene. Yani gelek hunermend hene mirov in tên stranê wa dibêjin bê navê wa dikin milkê xwe yani ji xwe re dibin. Rastî mixabin. Rast e ew te behsa min rastî min nizanî te behsa min bikî stranê min ji bo ew çênebê pênc stranê min koma berxwedan gotine ya ku Xelîl Xemgîn li warê me cenge xwîn tê rijandin sala heştî û hefta ez li welêt bûm wê xwedî Gotin hingê min û stranbêja şehîd ketî Mizgîn me li Libnanê konsert hev re çêkir mi dayê. Pişta wê Xelîl hinek gotin jî jê guhorîn lê awaza min e û destpêka wê û hinek perçe jî ya min e. Qisûrê efo ke kekê Nizar yanî di koma Cûdî de rastî ji bo koma Cûdî de yanî ez û kekê Ednan Hêco bi rastî yanî ev kor ev însan heger bi rastî welatek heba û rêxistin heban ew kurê derket ba mubdeh. Yani Adnan heye Adnan. Adnan belê. Mixabin yani hata Ewropa deh sale berdewam nekir nexwend ew nekir. Gelek stranê wî hatine gotin, yê me hatine gotin, stranê me hebûn yê koma Cûdî kirine kirine neşîda întixabatê Bakur. Berxwedan xweş doza berxwedana me stranê me bû. Rast. Navê me nedan. Belê bêguman ew tişt heye û stranê dî ku ew ê ku te navê wan gotî hevalê min ez ê tim bêjim heta ku ew li ser ekranên xwe lêborînê xwe bixwazin. Partîzanê me çûn bakur bi pêlin wek ava xabûr awaz û gotinê min in. Sala 88 min çêkiriye. Ohoy apê me, gotin û awazê min in, gotinek lê zêde nekirine, bi wan strana hatina Ewropa, di koma berxwedan de ne ew stran. Û mixabin stranê min jî, du stranê min yê dî jî Bûka Jiyan, miqamek Hicaz e, ew jî di koma berxwedan de gotin. Sala heştî û niha min telefona wan kir zindî. Rastî camêra hineka goyê xwe dayê û dilekî fire qebûl kir hineka ser wî halî de jî dîsa negotin ya wî ye. Lê hineka gotin ya min e. Ez ê tim bêjim. Û çiya jî hunermendê wan çiya jî stranekî min got. Elmuhim bêguman pênc şeş stranê min koma berxwendan de hene. Nuha Li ser vê diyardeyê ev e çû. Gelo tê ji me re hevalên hêja yê kontrol de. Mala we ava be hûn me radiwestin. Melûl dibin gulbaxê min. Melûl dibin hûn dikarin deynin. Melûl dibin gulbaxê min. Xwereş dikin şîlanê min. Melûl dibin gulbaxê min. Xwereş dikin şîlanê min. Xur xur nayê ji kevê min. Xur xur nayê ji kevê min. Bêhiş dibim benefşê min. Bêhiş dibim benefşê min. Ketiye Dêrika min reştir bûye Berojê min nalîn ketiye Dêrika min Pê şebaba dijmin Pê şebaba dijmin Şehîd ketiye emirê min Şehîd ketiye emirê min. Wey her hebî destê te bi rastî vê êvarê te trêna min li her çar aliya quliband. Ez taybetîka vê stranê Ev taybetiya vê stranê ji xwe wextê temaşevana stran temamtî bidîta pesta mewala dawiya wê bi rastî stranekî gelkî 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 xweş e û her bijî tu nûhat. Destê te sax be. Îşev xewê tune bêje min sibê saet 4 radibim çima kar lê ez bawerim îşev te xewa min yek carê herimand. Mala te ava. Mala te ava ji hesê te re. Gelo nûhat wextê me wextê me wextê me bi ser hev da çi ez dixwazim gelkî feydê bidim spas ji bo Dilyar Dêrikî spas ji bo Doktor Mehmûd Ebbas gelek spas ji bo Nûhat Nûhat Osman Reqiya Ehmed hemî serçava hatin Yusra Zubêr hemî jî Fedwa Husên hemî jî gelkî bi xêr û selamet hatiniye ku navê wan bidîtî. Nûhat vê dê pirsek gelo serboriyên te tecrübeya te bi hunermendê me yê nemir Mihemed Şêxo re heye û heger ez neşaş bim gorî têkiliyê me bi hev re tu hunermend û helbestvanê hêja bêbuhar Yûsif Berazî jî re jî hene. Tu derbarê va her du lehinga, va her du pehlewanan de çi dibêjî Nûhat? Werê tu bikarî ser hev de bidiyê. Ah, bilez, wile bilez û bez. Bi rastî piştî ku Nemir Mihemed Şêxo 83 vegera hat, em hingî koma biratî me li Endî werê piştî Newrozî bû ez texmîn dikim nizanim çi cejne bû nema tê bîra min li wê dê me hevdû dît bes piştî wê şevekî hatin mala me şevekî ew û çend camêrin pê re bûn hatin mala me li wê dê min li malê li dev me li Hemeşê xwe li wê dê rabû jê re gotin got min wiha hal û mesele vedisirî Rabû ki tembûr kirine destê de. Rastî min nizanîbû yanî ez ê çawa pêş rehmetî Hemeşê xwe ve ez ê bistirî. Wextê min stran strana ewilî zanîbûn hindekî strêsa me. Strana duê bide ku bistirî. Cara duê destê xwe milê min de ku berdewam bike. Ev Yani ez ji bîr nakim ya duê rehmetî Yusuf Berazî hingî El Hesekê bûm Ebû Goran yê birayê min muhendis bû li Serêkaniyê ez diçome dev têkiliya bavê Goran û Bêbihar Yusuf Berazî bi hevdû re hebû me hevdû dît me hevdû dît tê bîra min sê stran evî got ez ê ji helbest û awaza ji te re çêkim te dît yanî Yusuf Berazî helbest jî çêdikirin gelek stranê hemeşê xwe hene awazê bi bêbehar yê Yusuf Berazî mixabin îdiya ser de neçûm yanî hindek zurûf çêbûn û ew çêbûn îdiya ser de neçûm û îdî stran jî man jê re û çend car pirsyar kir rastî ez neçûm. Ê bêbihar. Wala ew firseta xweş, ew firseta xweş. Bêbihar ez yek ji wa hezkiriyê wî me rastî awaz û û helbestan wa da. Nuha tê ji me re stranekî bêjê. Yê Mihemed Şêxo tê bêjê tê kî bêjê? Wextê me deh doze deqe mane. Hinekî heşt deqê me mane û min çend deqê dî zêde jî rêdana wan xwest, izna wan xwest. Belê. Ji beriya çend rojkî dîsa bîranîna hunermend Seîd Yusuf bû. Ez dixwazim nizanim be tecrübeyekî rahat wî bû. Rahat. Dilim bi te. Disekine. Ji ba me neçe rihê min ê. Dilim bi te disekine. Ji ba me neçe rihê min ê. Sê roja ez te nebînê ez tême halê mirinê. Sê roja ez te nebînê Ez tême halê mirinê. Got tu ji min dûr dikevî. Zînim şiyar heya sibê. Got tu ji min dûr dikevî. Zînim şiyar heya sibê. Balgî jestê raşil dibê. Ez dîn bûme şengeşê. Balgî jestê raşil dibê. Ez dîn bûme ji bo te jî. Hindekî min min saz nimiz kiriye ji ber cîrana. Gelkî xweş derketiye. Rexne nayê ser. Gulistan, Gulistan navê wê çû mixabin gotan vegerandin zemanê Dêrikê Gulistan Beşîr, Resûl û Husên Rêzdar Rêzdar Husên Resûl Ebdirehman Mamosta Ebdirehman Mihemed Ciwan Botanî Xalid Mamosta Xalid Mihemed berî niha tevlî me bû ji Kurdistanê yekan silava xanim Silama Elî û û Reqiya xanim û Fedwa Husên û Emîn Xelîl û Guhar Mamo ser çava hatî Kurda me ya ji welatên Sovyeta berê gelekî bi xêr em gelekî bi xweş hatina te tu tim mêvanek hêjayî. Nuha ji bo wextê me neçî ez ê vê pirsa hev ji te bikim û tê cih de siranekî pê ve bikî bêguman. Dîtina te çi ye derbarê îro te bernadin. Dîtina te çi ye derbarê kesên ku stran hunerê stranbêjiyê bi awayekî zanistî bi rêk û pêk û miqamatan, bi rêk û pêkên muzîkê strana diafirînin û kesên ku ji wan usûl û delametan nizanibe ango bi awayekî serasera şe'bî sade muzîkê çêdikin. Xwendina te jê re çawa ye ji vê mijarê re? Kerem kir. Kekê Nizar bêguman her tişt wextê bi rengek zanistî wextê tê afirandin afaqê wê bêhtir. Yanî welat bi rastî welat wextê ku min li muzîkê dihêr me digot ma ev e yanî muzîk ev e bi rastî. Bes ku piştî motê Ewropa û monû dixwînê li ser û mo mo baş îtîlaê ser dikê. Muzîk çawa ye, huner wekî çawa ye, ez tim ez welê nimonekê ew dikim wekî ku tê. Daîrekî li dora yekê ku ne xwendavan be, yanî ne bi rengekî profesyonel bê, profesyonal bê, tu daîrekî li dora wî, xelekekî dora wî tu deynî, nikarê derbasî wê xelekî bibî. Ji bo ew îmkaniyatê wî nînin, yanî muzîk ilmek li halê xwe ye, yanî meqamatê wê, ritmê wê, erebê deng, gelek tiştê wê hene zanî. Heger ne bi rengek zanistî bê, tê bimînî di wê xelekê de tê bizî. Tê vegerî di îqa sê ritim, çar ritmê me hene, ewa ritma, ewa îqayê îstîmal bikin û di sê meqamê me hene, beyat e, hicaz e û rast e. Baş e Nuhat. Rengek zanistî tu bêhtir dikarê Tu biafirînî bi rastî muzîk. Gelek baş. Saeta te xweş. Ez ê vê pirsê bikim bila hevalê me qedehek ji vê şerabê siranê amade bikin. Gelo vê mesela dengbêjan kariye siranbêjan yan jî mueddiyan weke erebî gotî dengbêjan kariye hunerê kurdî ji çeper û sînoran bikişîne û ji wê çarçova kevn derxîne? Dengbêjan ha. Ne, yani ez texmîn dikim muzîka Kurdî em hê negihane wê muzîka ku em bêna dî me basê kir. Yani em bigin bigin Kurd ji me re Kurd bikin. Bigin qonaxekî cîhanî wekî muzîka Ereba an wekî muzîka Firsa an heta wekî ya Tirka jî. Ma elim Tirka hemû gorî ku İsmail Bêşek jî dibêj hemû jî ya miletê dora xwe biriye. Na Erê mihawlat hene bes mixabin yanî dîsa ser vê disekinim heger xortê me yê ku natîn dê bavê wa va zaroka nerêkin mekteba mozîkê nexûnin neafrîn mozîka kurdî bibînin wî wa bîde. Mesela ne eva mozîka kurdî wela min stranek çêkir na ne ne eve. Ne ne eve tenê mozîka kurdî. Belê. Em hemû Te behsa dewletê Tirkiya wek 600 500 dewlet dewletin û dewleta we nûjen ji sala 24 28 vir de. Muhim ev mijarek diye. Ez dixwazim wextê me neçê. Dengê te bikin. Strana qedehek ji vê şerabê klîba wê dikarî ji me re deynin rêzdarên hêja. Qedehek ji wê şerabê min têxê ser xweş Dûrbûna yarê jê min min têxê nexweş Qedehek ji wê şerabê min têxê ser xweş Dûrbûna yarê jê min min têxê nexweş Were yarê tezdîn kirim ez pîr kirim bêş kirim ne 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 wilo navê Erê yarê tezdîn kirim ez pîr kirim bêş kirim ne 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 wilo navê Ez kuştim wan çavên reş yan xala lemyê Govendek ji bejna şîrîn ji mirtînê jiyan Ez kuştim wan çavên reş yan xala lemyê Govendek ji bejna şîrîn ji mirtînê jiyan Erka bêje çi bû ev nazdar bû yan şerab bû ne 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 yan xeyal bû Erka bêje çi bû ev nazdar bû yan şerab bû ne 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 yan xeyal bû Erka bêje çi bû ev nazdar bû yan şerab bû ne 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 yan xeyal bû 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 yan xeyal bû. Gelek spas destê te sax bê Selma Elî xanim dibêje strana zemano û xanim Ruqiya Ehmed Hacî jî got spas ji bo vê kanalê ji bo hunermendên me nebihîstî tînin rastî cihê serbilindaye mamosta heval Silêman û xanim Yusra Zubêr û Ramadan Husên Seydayê Hêja û Salih Can ku carê dî Ji bo vê yekê rastî gelek tiştê balkêş hene û hene wextê me derbas bûye. Lê ez ê pirsekî biçûk ji te bikim û da taliyê strana xanim heger rê bidin me strana xanim tu du perça jê bêjê strana hûy zeman û ev destpêka bigore ava mezin destpêka programê bernamê me danî ser. Ji bo hîn zanibin gelek dixwazin strana ava mezin derbas bûye. Mixabin hûn ne berbîn belkî. Nuha hinek bi çavên hinek bi çavên teng li strana Kurdî dinêrin. Dibêjin strana Kurdî strana daweta û şahiya ye. Di wê de strana Kurdî cî girtiye. Gelo li gorî tu dizanî strana Kurdî ya evînê ye ya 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 sorgunê bîye yan jî ya paleyê bî ya şer û cenga bî ya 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 gelek tişta bî. Lê ma ma tengkirina strana Kurdî ma tengkirina stran Kurdî di dawetan va ne gunehkarî ye dîtina te de? Bêguman. Bêguman. Çend gotina bêjî kerem. Strana Kurdî ne wekû me bihesirînê wela dawetê de ne ne rast e çima yani dawetê bi dawetê resmî di heftiyê de li cema hatine ew kirin rehmetî Ebdu Elana. Ebdu Elana di heftiyê de mikrofon aniye û dawet bi rengekî ji beriya wê manawî muzîka Kurdî nebû heger ji bo dawet nebû bi rengekî zir nebû. Zir nebû. Na muzîka Kurdî maldar e, muzîka Kurdî yanî serîlî hene, peyzok hene, lawik hene, metelok hene, tê bîra min yanî wextî ku bûkê heta bûkê ji mal derdixin tiqûsê wê hene yê yê palehiyê weke te kerem kirî tê hene na Muzîka Kurdî maldar e me me di destpêkê de me got maldar maldar e ama bo nehesirîne dawetê de na ne rast rast dibêje. Baş e gelek memnûn hunermendê hêja gelek spas bo Doktor Elî Diyab jî dîsa spas Guhar Xanim û spas bo Ehmed vê dawiyê Ehmed çi biye nizanim Seydayê hêja gelek spasî bo tevlîbûna we nû hat wextê me nemaye. Gelo çi projeyê te ye Projeyê te di pêşerojê de hene. Dikarî welê kurt ji me re bêjî û piştre te strana xanim bêje. Ez bawer im hevalê me yê kontrolê jî pir jê hez bikin. Me gelek wesandin. Projeyê te pêşerojê de çi hene? Yanî tu baş zanî belkî ji 15 heta 20 awazê yanî ji helbestê te min ew kirine. Niha doyê heta do heta sê hunermend Ridwan Xursî hene li dev min min çêkirine. Yanî niha zêdî 20 heta 25 strana li dev me hene. Em pîvîn ez bikarim yani ez bikarim demê pêş de ez bikim ez an bi dengê xwe bistirînim an talî ez mecbûr im heger tu ew nebê ez bidim dengbêj na Belê. Heger em mane sax Sala me temam be temam em ê te bînin vir bila milet ji hesab ji te bixwazî. Heger tu çênekî. Nûhat gelek spas. Strana xanim tu bikarî du perça ji me re bêje. Gulistan Tahir hunermenda hêja gelek spas ji bo te Delîl Diljîr İbrahim ser çava hatin hemî jî. Ev stran xweş e rastî em nikarin jê derbas bin. Taban gotin ne te ne? Belê kerem. Vay xanım, tu derd û derman vay xanım, ronaya çavan vay xanım, tu derd û derman vay xanım, ronaya çavan. Xanım evîndar e yar, li ber wê gul bûn hejar. Xanım evîndar e yar, li ber wê gul bûn hejar. Bûn şeydayê bêdar, bûn şeydayê bêhedar. Wey xanim, wey xanim. Wey xanim, şemal û şîrîn wey xanim, tu derd û mizgînî wey xanim, şemal û mizgînî wey xanim, tu derd û mizgînî. Yarê aniye bahar, dil bûye bilbilê har. Yarê aniye bahar, dil bûye bilbilê har. Li ser te dike fîgan, li ser te dike fîgan. Wey xanim, wey xanim. Wey her bijî ji te re. Destê te sax be. Ez û tê niha xatira bixwazin. Spas ji bo kesên wiha tevlî me bî. Mixabin min şaş nivîsî zanim çi diş Îsa bibore. Şefîq Îsa helbestvanê hêja ser çava hatî Sara Koçeran û Hesen Amûda û Mistefa Mihemed û Xelîl Resûl seydayên hêja xanimên delal gelek spasiya we dikim. Nûha gotina te ya dawî Tu ji temaşevana re bêjî çi ye? Destê me ji te naqetîne em mecbûr in. Em ê kurt bikin. Bi rastî ez gelekî spasiya we dikim. Bi taybetî kerman yanî karkerê vê karmendê vê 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 qenatê de bi rastî kar dikin. Û ez gelekî spasiya guhdara dikim ku wextê xwe dane me îşev. Em hêvîdar in ku em hindekî ne ne giran bin ser wan. û mînê xweşiyê de. Bêguman te ez bêjim xweşî şand. Ez jî taybetî te te yanî spasiya te Te hevalek hêjayî. Gelek spasiya te dikim. Ez gelek şad bim me karî tiştek baş bidê bidê temaşevana. Ew ya ji me re herî giring e û pêwîst e. Ez jî bi navê kenala Peyv TV û bi navê xwe spasiya hatina te dikim. Te vexwendina me pejirand. Tu tevlî me bî. Temaşevanê hêja, bînerên xweşvî û delal. Heta xelekek dîtir, heta nehê heyîvê ji bo bîranîna Mehmed Şêxo me ra bin hêvî me hingî û me bişopînin xelekek dîtir di xweşî û şabûnê da bin û nava xêr û xweşiyê da bin êvar baş.